Piştî berferehbûna şepêla penabertiyê û zêdebûna hejmara penaberên ku berê xwe didin Ewropayê, welatên Yeketiya Ewropayê rastî krîza penaberan hatine. Wezîrê Derva yê Nimsayê Sebastian Kurz dixwaze bi planeke 5 xalî krîza penaberan çareser bike. Plana Wezareta Derva yê Nemsayê ku çendîn rojnameyên wî welatî behsa wê kirine ji 5 xalan pêk tê. Bo çareserkirina pirsgirêka penaberan li Yeketiya Ewropayê, welatê Nimsayê planeke taybet heye û li gor medyaya Nimsayê plana wî rayedarî bi vî awayî ye. Yekem têkoşîna li hember koka pirsgirêkê. Divê pêşketina çekdarên Daeş li Sûriye, Iraq û Lîbyayê hîç cidîtir bê astengkirin, ji ber ku ji sê paran du parên penaberan ji xaka van welatan in. Li gor wan medyayan Wezîrê Derva yê Nimsayê diyar kiriye ku di şerê li dijî terorê de bê alîbûn nabe. Kurz her wiha diyar kir ku Nemsa dikare alavên leşkerî yên parastinê bide dijbereyên Daeşê. Ya duduwan jî avakirina herêmê ewlehî li herêmên cihê aloziyê. Divê herêmên ewlehiyê bên avankirin da ku alîkariyên mirovî bi ser koçberan de bên parvekirin bo baştirkirina rewşa mirovan li cihê wan. Hêvî ew e ku kêmtir penaber berê xwe bidin Ewropayê. Her wiha avakirina navendên serlêdana mafê penaberiyê li herêmên cihê aloziyê yan jî li welatên cîran. Bi vê yekê tê xwestin ku lêdanek li binkeha qaçaxa bi mirovan bê xistin. Di xala sisiyan de jî hatiye ku divê parastina sînorên Yeketiya Ewropayê were kirin. Ne tenê li beravên pêş Îtalyayê li hember qaçaxçiyên mirovan xebat were kirin, lê li herêmên pêş Yunanistan û Bulgaristanê jî divê baştir bên parastin. Çarem hevkariya welatên Ewropayê. Divê Yeketiya Ewropayê baştir bi welatên Rojavayê Balkanî re kar bike, ev welat ketine tengasiyê û pêwîst e Yeketiya Ewropayê alîkariya wan bike. Û ya pêncan kotaya penaberan divê were pejirandin. Divê kotaya penaberan ji bo welatên Yeketiya Ewropayê were cîbicîkirin, an ku penaber li gor kotayeke diyarkirî bi ser welatên endamên Yeketiya Ewropayê de bên parvekirin.